Silav gelê xwişk û birayê ezîz hevdemê we baş bîtin dîsa em û gel çîrokeka dî dîsa wekî me diyar kirî ku em ji ber wazim bi ku çîrokê derxandin roza ku min viyayê ku ez vê çîrokê bêjim lêborîn be û xwedanê çîrokê li dest me amade ye û xwedanê çîrokê bi xwedî çîroka xwe bêjîtin lewma Ku ya li ser me pêdivî ye em guh ji guhdara bibîn ka heta kengî di çîroka wî vekêşîtin lê komênta te rewiştê te diyar diketin. Lama ev ew kesê jiyana xwe bêzar bûyî. Ev ew kesê ye ku hatî çîroka xwe bo me bêjîtin lê ew dê çêtir zanîtin ku çîrokê bi xwe bêjîtin. Lama da dest bi babetê bikin. Em dê destîriyê em di destîriyê deynewî û destîriyê axiftinê bila boyî bîtin. Di bo wî kam çi bikeyn û çi li ser wî pêdiviye dem harîkariya vî kesî bikeyn. Rêz û silav hevalên ezîz û xweşdivî ez çavê hemiya maç dikem yekê pêk wîn hemî bi xêr hatin. Hêvî dikem ev çîroke hez nakem kes pê bêşîtin çunkî serborê jiyanê ne bi serê her kesekî didin ev tişt e. Em di destê bi çîrokekên de gelek demê we nebeyn da piştî hingê bişên gel we biaxivînin caba komêntê we bideyn pêk ve. Çîroka me li jiyê 12 saliya kiçê dest pê diketin ku li jiyê 12 saliyê tê teşîkirin. Û li roja sêya bîkaniya xwe ku haşa estexfirullah hevjînê xwe dêka xwe bê sitare pêk ve dibînîtin û li wê re tazîn ser leşî da çîto bêzar dibît û dikevte ser çoka û cih da dibişte dayika xwe eger tu min ji vî zalamî nedeye berdan yan dê xwe kujim yan dê bêjime bavê xwe bo te ne car bît tête berdan Subhanallah yanî ev kiçel vî jî hata şîkirim tinê de bîte jinin ku ne zêdetir. Piştî vî tiştî ev kiçe gele bêzar bû. Ji qedema ket û ji taqet nema. Gele ji xwe bêzar bû. Ne car bû çû kar ketin. Malê hemî kesa, hevala û cîrana û dost û biradera xirab pêlîtin. Çû kar ketin her çi karê bî çil ber kafiyekê bî. 40 cihekê dîbîtin. Li ser vî karî têkeliya hindek kesên xirab diket. Anku her kiç. Ev kesên xirab berê wê dene xirabiyê. Berê wê dene xirabiyê li cihê 13 14 saliyê tato anku deq li ser leşê xwe çêkirîne û cihê şefra û birîna li ser leşê wê hene. Li wî jiyê biçîk. Ev kiçe fêr dibîtin li barekê şol diket. Ku em şên bêjîn cihê nerehetî û nearamiyê li dîsko anku li cihê heramiyê vexwarinê û kesên herdem bêhoş dwêrê bin. Ev kiçe fêr bîtin hemî kara diketin. Ta wî raddey ku heramiyê jî vexwit û leşê xwe pîç ketin dilepit hindek kesên nehecimtî de. Ev kiçe gele ji xwe bêzar bî ta tête jiyê 18 salî ye. Li jiyê 18 saliyê bi rêka kesekî kesekê dît niyazît, daxwazê jê diket bibînît. Demê vî kesî dibînît, li dem jimêr du nîvê şevê êkem car bû. Kur diçîte dîfra û kiç ji mala xwe derdikevît. Li gel wî kurî siyar bît û pêk ve derdikevin, li nava Duhokê digeriyên. Li cihekê dirawistin, kiç daxwazê ji kurî diket bêjtê. Ev e pitirî dem jimêrekê ye. Ez digel te siyar bûm wêşta min nav çavê te nedîtî nedirist. Ma tu nazivirî, ma tu nasehkeyê nav çavê min jî. Kur cih da zivirî di seh dikete çavên kiçê tijî hez û viyan in. Tijî hez û viyan in û yanî divêtin rondka barîne lê cir'et û şerma wê şerm ji heykel û jiyê wê diketin. Kiçil wêrê dibêjte kurî tu birînêt min dibînî, tu van tatoyan ku deqa li ser leşê min dibînî, tu ê şanêt min dibînî. Ez kiçeka 18 salî me û malî 2000 im û li jiyê 12 salî ez bi zorî dayî meşî. Ku ez li dîv çûm deyka min hez li ser kurekî hebû pişt babê min re û ez bi zorî dame wî kurî. Bêhneka xweş berê xwe da çavê kurkî xwe tê da dît. Kur tijî. Kurî diviya bikete girê lê pa şerm zalamîniya xwe kir. Çavê wî tijî hezê di rondikbarandinê bûn, lê neşiyabû barînî û her du dilşikestî bûn. Roja paştir bi çend nameyeka ev kiçe digel vî kurî taxivît û dîsa dibişte ez li te aşiq bûm. Kur dibişte erê min û te çî hîvî hene? Tu kiçeka êzdî û ez kurekê bisilman û şinî tu jinik û bî jin û ez kurekê cihêl û genc. Dê me çi hîvî hebin vê evînê? Dê me çi hîvî hebin em gehînê pêk ve? Kiç dibêjtê ez gelek û gelek aşiqê te bûm. Çavên te ez ê bi xwe kêşam û neşêm çi cara ji te dîr bim. Kur pî dilê şikestî ve. Bo cara çarê evîniyê diket û aşiqê vê kiçê dibît. Demê aşiqê vê kiçê dibît her daxwaziyeka kiçê jê kirî kurî negotiyê ne û kurî her tiştek bo dikir bo xatira wê. Roj hatin û roj çûn vî kiçî her hev kura bi xwe ve girê da û daxwaz kir biçîte dev. Lê çend şevên destpêkê pêk ve nivistin, kur her şiya xwe nêzîk nebû, destê xwe jî bo nerakir. Lê paş şeveka reş de ew ê daxwaz ji vî kurî kir û gotê, Mirada min ew e min zarokek hebîtin. Di wî demî de rondîk çavên kurî hate xwarê û neşiya bêştê ne. Li vêr e. Her du nêzîkî ku dibûn bo peydakirina zarokekî û berdewam bûn ser vî karî heta ev kiçe bi du giyan ketî û piştî dayika wê zanî peywendî bi kurkî kir û gotê, Erê baş e, sibahî zikê kiça min bête ber devê ez ê çi bêjime babê wê? Ez ê bêjime ev e zarokê kê ye? Ez ê bêjime min kî bûyîne ez jor ve? Ev e kî ye tête dev kiça min? Kiça min ji kê bi du giyan ketiye? Û daxwaz kurî kir xwişkiça wê dîr ketin û çi carê dî xwe nîşan nedat û xwe nêzîk neketin. Li wê re kur mecbûr bû daxwazê ji hevaleka xwe ya kiç biket ku hinde wê nat gel bigirît û bînte xwarê. Tinê da ji vê kiçê dîr kevîtin û deyka wê. Ji layekî dî ve hinde dermana de di wî zarokê zikî de dikujît û ji ber dibetin. Demê keç vî tiştî dibînîtin, bişta kurî te xiyanet min kir. Kurî her dil neda bişte ku ev xiyaneta min kirî, ev tiştê min kirî hemî ya ji deyka te dest pê kirî. Kur her ser soza xwe bo lê pat dilê xwe de di naxê xwe de. Keç. Kiçê çi kir? Kiçê her diviya tişta biket ku kurî pê bê şînî dilê pa neçiya. Kurî hemî tiştê tu yê didîtin, lê pa her dilekê paqij û bariyeka mukim hejê dikir û her jê dîr nebû. Piştî hemî rastî zanî ku dayika wê ev tişteyê kirî, di ev kure jê dîr bîtin. Şinî gotî bibore, ez ya xelet bûm. Êdî me bawerî bi kesê nîne ez tu dij dil heşê ku dikey nefe. Got belê pa zarokê me, zarokê me nema cegera me hate kuştin. Piştî hingê daxwaz ji kurê kir ku karekî pêk ve bikin. Dema ew kare pêk vekirî, keç hate ber niyazkirin û xirûr bû çê. Kesên meşhûr niyazîn. Demê kesên meşhûr niyazîn, ê yekem kes xwe nêzîkî hevalê destgirê xwe kir û xweşteviyê xwe kir. Ew jî bi du giyan ketî. Gote min xwe gihande filan kesî da pê bigehme te. Gote min vê tu harî min bike ez te pêk ve pişta wî bişkênim. Û ewî kesî bi dilekê berfireh bersiv da. Got ez şim xiyanet li Kurdistanê xirê bikem, bes bo wî kesî ez neşim çi cara xiyanetê lê bikem. Çimkî kesekê dilsoz û paqij e. Û kurî hemî tişt zanîn ku ev kiçe ya pişt wî re diketin, lê her kurî dil neda bêştê û dilê wê neşikand û her berdewam bû digel. Û paşî. Roj bo rojê pitir kiçê wet kir da dilê kurî jê sar bît. Lê her dilê kurî jê sar nebû û her nêzîk bû. Ta şevekê gehişte wî radeyî demjimêr 5:30 spêdê. Kur dilekî şikestî ve berev kiçê çû û serê siharê derê mala wê quta û qesta jûra wê kir û ji xew rakir. Û kurî bi çavên girî ve got erê ma tu ji min xerîb nabî. Erê ma tu hizra min nakey. Erê ma ne ez im ew ê aşiqê te. Erê ma ne ew ez im ew ê min mala xwe hemî sera te ji dest day. Ma ne ez ew kes im ê min hemî tişt gorî te û qurbanî te kirîn. Û ev vê keçê. Sîngekê berfireh peywendî bi mala vî kurî kir û gotî ez a ji kurê we bi du giyan im. Demê we gotiye, Dayika kurkî ji qedema ket û rûndik çavê tu hatine xwar û kur ji mal derê xist. Bi mayê deh roja pitir ev kure nediçû mal û çavên dayika xwe nedidîtin û dayika xwe nedidît sera vê keçê lê pa her hej vê keçê dikir. Û li domahiyê, û li domahiyê çi lê hat? Ev tişte hemî kirin û kiç her nerê nişte xwarê. Her xirûrê girt û her şohret dît, her berniyasîn dît. Rabû nizanî di çawa vî kurî şikênît. Rabû li hevalê wî aşiq bû. Piştî li hevalê vî kurî aşiq bû û daxwaz daxwaz jê kir ku her du pêk ve vî kurî bêşînin. Erê ma ve ne ew kur bûyî bo te dimirî? Erê ma ve ne ew kur bûyî demjimêr sê û nîvê şevê tewara tu hatî û leşê tu hemî bi xîn û cihê şefr û birîna tu dana ser destê xwe tu biriye ser cihê te nivandî. Erê ma ve ne ew kur bûyî her şev te serowî xwe bêhêwş kurê tu roj xwe nebire tu xwe pêşan. Yanî bo çi? Evî kurî çi çi ziyan gihan bo te? Ku hinde wêne digel kiçekê girtin da pêşê te dîr bîtin û eger her dêka te bûne ew kura bû. Konuke jî hişta evîndarê wê li ba kiç evîndara heval. Û berî bêne kir bîr hatin hemî pêk.